Temaşevanên hêja ji Vatîkanê em derbasî Bakurê Kurdistanê Mêrdînê dibin. Bajarê ku pêkve jiyan li Mêrdînê yek ji va bajarên herî berfereh li Bakurê Kurdistanê. Hevkarê min Mahir Yüksel ji Mêrdînê li gel min e. Mahir salatey nû pîroz bê Mahir tu li Mêrdînê. Bajarê pêkve jiyanê bajarê ku dîrokekî wê gelek berfereh heye Mêrdîn. Bi mixabînî ve bi egera vayrosa korona niha li Mêrdînê jî nizanim yanî sînordarkirina derketina derve bêguman derbas dibe. Agahdaran hêja ji werbigirim li Mêrdînê ser sala nû çawa tê pêşwazîkirin Mahir Ferm. Spas em jî sala nû li hemû bîner û hevkaran pîroz dikin. Em li bajarê Mêrdînê ne wekî ku te jî bal kişand ser di dîroka şaristaniyê de bajarê Mêrdînê wek remza pêkvejiyanê tê nîşandan. Ji ber vê yekê jî bajareke qedîm e, bajareke dîrokî ye, bajareke rengîn e û gelek turîst, gelek geştyar ji gelek welatên cîhanê her sal berê xwe didin Mêrdînê. Lê îsal Mêrdîn wekî hemû bajarên din, 80 bajarên din yê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi awayeke bêdeng pêşwaziya sala nû dike. Qasê agahiyên ku me bi dest xistine beriya niha salekê di pêşwazîkirina sersala nû de ji sedê heştiyê otelên Mêrdînê tije bibûn. Lê niha qasê agahiyên ku me bi dest xistine îşev ji sedê sih 40 otelên Mêrdînê tije ne ji ber vîrusa koronayê em dibînin ku bandoreke gelek xirab li geştyariya Mêrdînê kiriye. Mêrdîn bajarek wisa ye ku zivistanê de jî, biharê de jî, havînê de jî, payîzê de jî ji gelek welatên cîhanê geştyar berê xwe didinê û wekî ku me got sala derbasbûyî di sersalê de jî gelek geştyar hatibûn vê derê ji sedê heştî heftiyê otelan tije bibûn lê îsal ev rêje nîvenîv ketiye. Her wiha dîsa mirov dikare bêje 2019 de derdora 4 milyonî geştyar berê xwe dabûn Mêrdînê, îsal ev yek ji sedê heftî da ketiye. Ewqas ev rêje bi awayeke neyînî bi bandor bûye ji vîrusa koronayê. Mêrdîn bi awayeke bêdeng pêşwaziya sala nû dike. Dîmenê xwe yê bedew, dîmenê xwe yê rengîn diparêze lê bêdeng e kolanê wên îsal otelê wê jî vala ne. Te behsa vîrusa koronayê kir, gelo li Mêrdînê rewşa vîrusa koronayê çawa ye? Qasî agahiyên ku me ji Sendîqeya Kedkarên Tenduristiyê ya Şaxa Mêrdînê wergirtiye, dibêjin li Mêrdînê rojane kêm zêde 200 kes tûşî vîrusa koronayê dibin. Lê dibêjin gorî beriya du hefteyan û meha mijdarê niha ev rêje gelek baş e ber bi daketinê ve çûye. Her wiha dîsa dibêjin derdora yek hezarî tenduristkar tûşî vîrusa koronayê bûne li Mêrdînê. Dîsa dibêjin beşên lezgîn tije ne lê gorî berê nexweş di deriyên beşê lezgîn de hêviya dora xwe nabînin. Nexweşên ku rewşa wan giran be demildest dikarin cih ji xwe re peyda bikin. Lê dibêjin qada tenduristiyê de rewşa tenduristkaran gelekî ne baş e. Balê dikêşin ku dibêjin tenduristkarên xwedîbertîl bin dikarin ji cihên metirsîdar derkevin cihên ewle û aram de karê xwe bikin. Yên bêbertîl jî bin di nav şert û mercên giran de karê xwe didomînin. Sendîkayê agahiyek wisa girîng jî parve kir. Ez derbasî rewşa giştî bibim dîsa. Li Mêrdînê jî wekî hemû bajarên din saet nehê wê qedexeya derketina ji derve dest pê bike. Di nava rojê de hatçûn li Mêrdînê gelekî zêde bû. Me me dikarî em bibînin ku xelk amadekariya sersalê dikin lê wê di nava malê xwe de bin. Her wiha bangewazî hatibû kirin ku kes bila xelk di nava malê xwe de sersalê pîroz bikin. Lê pêşniyara we ku bila neçin mêhvandariya hew jî ji ber ku ev yek jî rê li ber pîrozbahiyên bi kom vedike. Di vî warî de jî agahiyeke girîng heye. Heta beriya hefteyekê jî. Rêveberên otelan ji me re amaje kirin ku ji bo otelan rezervasyon hebûn, xelkê cih vediqetand. Lê piştî beriya no hefteyekê Wezareta Navxwe giştînameyek parve kir ku di hemû otelan de hemû cûre pîrozbahî hatine qedexekirin û ji bilî vê yekê jî Dê hêzên ewlekariyê di otelan de pişkinînan jî bikin, wê kontrolê jî bikin. Ji ber vê yekê jî gelek rezervasyon di serê vê hefteyê de jî hatibûn betalkirin. Ji ber vê yekê jî rêjeya tijebûna otelan li Mêrdînê gelek daketiye. Rewşa dawî bi vî rengî ye. Kêm zêde di bültenên pêşiya me de em ê dîsa atmosferê bînin ser ekranê Kurdistan 24 ê. Cemal. Belê, spas bo te Mahir, sala nû ya Mêrdînê ya Bakurê Kurdistanê pîroz bî. Ji Mêrdîna Bakurê Kurdistanê em derbasî Zaxo ya Başûrê Kurdistanê dibin. Amadekariyên xelkê li Zaxo hene. Hevkarê min Îslam li gel min e. Dem baş û sala te nû ya Zaxo pîroz bê Îslam. Amadekariyên ji bo pêşwazîkirina sala nû li Zaxo çawa ne ji te ber bigirim fermo Îslam. Cemal sala nî li te û hemî hevkar û hevpîşeyên me jî pîroz bide pêviya ku sala xêr û xweşî û bereketê bid bo tevaya miletê me û cîhanê. Helbete weke te amaje bo kir ji bo sersalê xelk ji aliyê xwe ve berheviyên cuda cuda ji bo birêkirina vê şevê dikitin. Tevî ku li gorî rênmayan aheng û xirvebûnên mezin hatine qedexekirin û ev şirnahiya ku ez lê me jî Wan bi xwe jî amaje pê kiriye ji ber ku pêştir lijneyên taybetmend li ser bazarê jî geriyane û hemî cihên giştî. Ev sale weke par sal û pêral sal yanî daxwaziya kêk û şirinahiyên mezin bo ahenga ji wan jî nehatiye kirin. Ewa tê kirin û ew berheviyên ku li ber çav têne dîtin pitir ew in ew in ku xêzan, malbat, şirinahiyan, kêkan bo nava malên xwe bi tenê dabîn dikin bo borandina vê şevê. Digel min de xwediyê vê şirinahiyê heye ka ez pirsyara wî bikim. Sersal li we jî pîroz be tîviya sala xêr û xweşiyê bidin. Bizanin bazarê we di ev sala de bo cejna sersalê çawa ye, xelk çawa amadekariya dikin, gelo wek par û pêrar sal cardî bazar germ û gor in? Na bawer kesê de ev sala ne wek her sal, ev sala şûl gelekî kêm bîye û milet gelek nayên bo kêka wan e. Tu zanî her tiştê hatiye girankirin nûke xelk Qesta kêka wan e gelek nakin. Hemî ciha yanî hemî şûlan û ke tu biçî şûl ametenî kêm bîye, siz bîye, tiştî giran bîye gelek. Yanî ez nûke bêjime te hêk nûke karton berî 40 hezara me kirî nûke kartona hêka min tînin bi 68 hezara ye. Yanî û si'rê me her wisa ye. Em gelek misaede xelkî jî dikin û si'rê me her ma ew si're ye. Yanî me zêde nekiriye jî. Ez daxwazî ji hemî kes jî bila harîkarî gel hemî kesa bikit yanî ji bo erzanî û wane gel xelkê bikin. Bo çi şirinahiyê di we? Ew madê ku hîn pê çê dikin giran bûye çawa giran bûye? Ew made tu zanî ew made ji rexê tirka jî tê hindek tişt û tiştê me yê wekî dî hêke û şekira û hemî zêde bîne. Yanî berî meselan telîsa şekîrê bi sih hezare nûka hatiye 45 hezare ye. Yanî hemî tiştê hatiye zêdekirin deh 15 hezar bi ser ve ye. Bayê kî kaş çendê dest pê dikin xelk zêdetir kî şikat bitin çendê ne? Xwedê berî xelk qastayî 40 hezara dikirin 50 hezara nûke xelk exlebî tên yê deh hezara dibin yê 15 hezara dikin. Yanî xelk hemiye ew dî kirin yanî wekî dibêjin maliyet kêm bûye gelek defane. Baş e berê yanî gelekan bo ahengêt mezin kêkêt mezin ji we dixwastin we bo wan çê dikirin ser salê dibûrî. Bo ev sale ez bînim tinê xêzan tên yan wan ciha jî xwestine carê? Na wella hema xêzan tinê tên wekî dibêjî belê. Şûl yanî ez hez dikim ji hemî kesan hema bila harîkariya xelkê bikin. Wekî me mesela nûkeyê hindeke tên dibêjin me nîne jî em yanî em bêjin eyd e wekî ma ne we ye em harîkariya wan e dikin jî. Yanî bi rastî hîn harîkariyê dikin an hîn reklamê bi xwe dikin? Harîkariyek te kir jî seyda. Baş yanî hîn ji wisa harîkariya xelkê dikin yekê ku bixwaze hindekê bihay. Belê ew bawer ke berî çendek ji jinkek hat û got xwedê min parê xwe yê ji bir kiriye malê. Ma kêkekê hema wisa dayê me got hema çênabit bila keyfa wî bê. We bi deyn da bidin çar dê hîn jê vegerin. Zor spas bo te. Belê Cemal rewşa bazara şirnahiyan jî bi vî awayî ye yanî bi her awayekê hebe yanî eger şirnahiyeke erzan jî be xelk. Hewla wê yekê dide ku keyfxweşiyekê di nava malê ji de bo zarokên xwe peyda bike. Tevî ku weko pêşîn ji me amaje bû kir, li cihên giştî ji demjimêr 12 şevê pê ve hemû têne dayêxistin û aheng û qirxebûnên mezin jî hatîne qedexekirin bo sersal. Belê spas bo te hevkar min Îslam Yûsif ji Zaxo sala nû ya Zaxo carek din pîroz be. Temaşevanên hêja em bizanibin di sala 2020 de li Sûriye çi bû? Ji destpêka salê ve em.